Em asayîşê em girtin em kirine hepsê. Em em bû kirine hepsê me re Heftiyeke di navbera Hewlêr û Silêmaniyê de asê mane. Ev her sê malbat xelkê bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ne û ji 2014 ve li Amada Bakurê Kurdistanê diman. Bi qaçaxî ji Bakurê Kurdistanê berê xwe dan Îran û pêştire ji bo Herêma Kurdistanê. Niha jî li qezaya Koyê asê mane. Tu zavayê we? Zavê me. Her du rêbendên Hewlêr û Silêmaniyê rê nade wan derbas bibin. Ku zilzal çêbûyî gelek zor hate milet, xaneyê hilweşiyan. Em çi bûn? Seken biha bû. Binyata me derer bû. Xwediyan got jê derkeve, ku em jê derketin em lê geriya me xane nedîn. Seytere em çira got ne îqama we heye û ne ew em nizanin nêvê wan çi ne got ne îqame ewraqê we tune ne got nikan derbas bin. Dinya gît ne erd me qebûl dike ne ezman me qebûl dike em kê kurd e. 20 sal mamosta bû li bajarê xwe, lê êrîşa DAIŞ li ser bajarê wan ew koçber kir. Niha û bo duyem car derbeder dibe. Koçberiya wî ya vê carê birînên wî yên kevn vekirin. Êdî tenê xewnên wî bineciheke aram e bo wî û malbata wî. Em çikî em jî şehr bikin ku em jî însan. Heqî çêye bikin em jî dabir bibin em rezîl bûne em niha ku da herin yanî. Yanî te dî dibê girê peyê ji xûne yanî. Sê malbat in. Osman zavayê malê ye. Li Amedê hostayê dergeh û pencera bû. Bavê du zaroka ye, Mihemed û Huner. Karî wî rawestiya, wî jî li gel malxwezîrê bar kir ji bo dabînkirina jiyaneke baştir. Lê rêbendan ew girê dan. Du heb gedeyê min hene, qîza min nexweş e û kêmbûna vîtamîn da ez pêr heye gere îlacê wî sê meh sê meh bibe. Vi derê em perîşan bûne, em dixwazin Mistaqbelkî ji wan re çêbikim li kampakî bibe li Hewlêrê be ez bişixulim a îş bikim. Min bi qas zarî zarok bin destê min de xericiya li Kobanê ye. Piştî pênc roj li çolan û bi alîkariya Encûmena Kurdên Rojavayê Kurdistanê li qezaya Koya, xêrxwazekî ev mal ji bo wan kirê kiriye. Lê asayîşa Koya ew agedar kirine ku divê ta sê heftiyên din karûbarên xwe yên form û îqameyan bikin yan wê wan ji xanî derêxînin. Asayîş got sê hefte kir bi wareyê divê hûn umrê xwe hel bikin yanî. Zêdî wê nabe min yanî. Û bi haceta îqame ne bi haceta forme ne yanî bê îqame nikarin her Hewlêrê. Nehêlin, seytara dêgerê nehêl derbas. Em hatine nêv miletê xwe, nêv qewmê xwe. Heftiyeke mil bi mil rûniştîne û li benda çareyekî ne. Çareyek ku destek ku rêya wan veke û beriv cihekê aram wan binecih bike. Cihekê germ û tejî aramî. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Koya.